Ava Sûsê şerbeteke xwezayî û bêtevkariyê kul nav civaka hemû Kurdan baş tê zanîn û bi piranî jî tê hezkirin. Bi taybetî dema meha Remezanê dest pê dike, êdî pêkan e ku mirov li kolanên dergehê çiyê rêz bi rêz dezgehên Ava Sûsê bibîne. Firoşkar Yılmaz Pala dibêje, her dara Sûsê ji bo şerbetê nebkêr hatiye. Û ew bi piranî darên xwe ji aliyê êleh û sêrtê peyda dikin. Kûk wî baş bi, saxlem bi, şerbetê wî baş e. Ew ku kûk wî neba derê baharatçiya bisî ew kûk tutun, ew nebaş e. Zaten şerbeta baş e, nebaş belli em fehm dike. Ama vatan gelip kendini zanı. Çünkü millet pırvî rojî ye. Tadibi vay raş e. Hivar tebi nayi xwarin. Lanki eymen gelip müşterime belli ya. Ana em libri bir şişa 10 milyon. Le başka bir pilmi nagre. Çünkü ema garantili şerbetime. Em hila nake. Çe em urjal çeyde ke. Tehma ava susi hinek mire. U şirinahiye ve şerbete ya xwezayî dibe sedem ku bi taybetî li ser sofreyên fitarê cihê xwe bigre. Şerbeta kujvan kokên dara susi têp destxistin, şevekberê tê amade kirin. Da ku reng û tehma xwe baş berde û rengê şerbetê çi qas girtî be, ev dibe nîşaneya resenî û tehma xweş a şerbetê. Welatî Tarık Hanazay jî dibêje, ez ji zarokatiya xwe ve ava susê ve dixwim. Û vexwarina ava susê yek ji kevneşopiyane ku bi demê re wenda nebûye. Remezanê dî, berî Remezanê dî, em havînê dewamlî, havînê ava susê pir dixwin. Ava susê gorê bijî nûda fayda wî pir e. Ji gurçikê me re baş e, bijî yanî mîdê re baş e, pirê wî min diye berê ve ez çûgiyê ve bim, gede bim, ev ava susê em dixwin. O dewamlî Diyarbakirê, Remezanê da pir e. Remezanê ava susê herkes sîne. Ava Sûsê li gorî firoşkaran jî, li gorî kiryaran jî û li gorî pisporên tendurustiyê jî şîfayî ye. Pispor dibêjin ji bo mehdê, ji bo kuxikê, ji bo şewbên sermayê û gelek êşên sivik derman e. Her firoşkarek li vê kolanê xwedî müşteriyên salanin. Û her ku saet ber bi danê fitarê ve diçe, danûstandina ava Sûsê jî zêdetir dibe. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbakir.